Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Saet, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em wîn geştîne fêk û du ji bo pêşkêşkirina bername hewayê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanek yan em bijîn çend kesan a. Wekî li vêrê giftûgoyek bête kirin çi giftûgoya girêdayî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Lê me berî nûke jî got bû bînerên xwe yên xweştivî ku heker Xwedê hezketin li heftiyê rojekê dê bernameyê vekirî bîtin li ser babetekê ku dê babetek hête terxankirin û dê di wî babetî de Peywendiyên hewe û boçûnên hewe dihêne wergirtin sera wî babetî. Bo pitir xizmetkirina hewe, evrûke me babetek hilbijartiye ku hînên hêja xweştivî hîn hemî li vêrê dê mêvan bin, hîn hemî tiştên bi rêya wan jimare em ên serşaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin, ew jî babetê me dê ew bîtin li ser berdewamiya qeyrana. Aya qeyran heta kengî dê berdewam bin? Erê vî xelkî Çi guneha xwe heye ku qeyran herit berdewam bin? Erê soz û peymanên têne dan bo hawlatiya kengî dê ev soze hêne bi cih înan yan jî xelkek wekî ku cadet bêjîtin em rahatîn li ser qeyrana û êdî hema qeyran dê ithosa bin. Nimûne em ê behsê qeyrana bikin. Kêmbûna meselen sotemeniyê yanî heger xelkek jî zanîtin û hemî hemî jî zanin here panzînê dê sirayê girî heta tu çiye panzînê belku eve rojek du bît û bedil bibîtin bes yanî tişt hemî bûye em bêjîn demkî mueqet e bo demekî tu sabît bo demekî dê xirab dibît. Avê meselen ta radeyekê belku li gelek gerekên bajêrê Dihokê Yanê bijîn seranserî Herêma Kurdistanê em ê bînîn eve du roj sê roje meselen xwepêşandan jî heta çêbûn ser nebûna avê. Karebê herwesa ta radeyekê belku kareb lawaz bûye taybet werzên havînê dema germ peyda dibîtin kareb dikevîte di qonaxên em bêjîn nebaşiyê de belku çend demjimêreka ya hey çend demjimêreka çît yan wekû gelek cara bîner peywendiyê me dikin û dibêjin dîf axiftina wan e dibêjin wekî terafîkê eve gotina welê hatiye. Giring, babetê me yê evrûke berdewamiya qeyran e ku hînên hêja xweştivî dê peywendiyê me ken û em dê peywendiyên hewe wergirîn. Her li vê gavê dergehê peywendiya dê hête vekirin, bira derdê dergehê peywendiya veken, bo yekê her bînerekê bivêtin peywendiyên me biketin, em dê peywendiya wî wergirîn û dê boçûna wî wergirîn ser babetî. Û di nava va peywendiya jî de min divêt ez bêjime bînerên hêja û xweştivî. Mamosta Kemal Mamosta Ebdulsamed Têlî ku Serokê Lijna Sotemeniyê li Civata Parêzgeha Dihokê û herwesa Mamosta Kemal Mihemed Salih Rêveberê Giştiyê Karebê li bajêrê Dihokê û Mamosta Celal Cemîl Rêveberê Ava bajêrê Dihokê ev her sê ke piştî em peywendiyên hewa wergirîn ev her sê ke eger Xwedê hezketin dê em peywendiyê Digel wakeyn wekû televzon em dê peywendiyê digel wakeyn û ev boçûnên hewe, ev gazindên hewe yan ev destxweşiyên hewe heker hewe destxweşî jî lê hebin û heker hewe gazinde jî lê hebin dê geh neva her sê berêza ku berî nûke me peywendî pê kiriye û me gotiye bernameyekê hosa me yê hey dê peywendiyên xelkî wergirîn ser vî babetî û piştî hingî em ê peywendiyê bi hewe keyne bi rêka Peywendiyê hîn jî dê daxilî stûdyoyê bin bi wekî heker şiloveyek hebîtin yan ronkirinek hebîtin bo bînera bo texa xelkî dê hête şilovekirin û dê gehîte xelkî. Dergehên peywendiya divekirîne bi wekî her bînerek û berêzekê vêtin peywendiyê me biketin, şêtin rêya wan jimara ewên ser şaşa me diyar, peywendiyê me biket sebaret babetî ku babetê me berdewamiya Qeyrana belku gelek hebin heta vê gavê dizanin ka qeyran ta çi rade li bajêrê me li welatê me berdewamiya xwe heye, kengî dê qeyran hêne çareserkirin, rolê hawlatiye çi ye di çareserkirina qeyrana de, erê hawlatî dişên bibine em bêjîn wekû Bîtaqeyekê lê bên ser hikûmetê, ser layênê peywendîdar bi wê yekê ku bi zîtirîn dem qeyran bêne çareserkirin. Erê dema qeyran dirêj dibin û dibîte salek û yan çend heyvek û yan salek û nîv yan berev du saliyê, erê çi li wî hawlatî têt? Erê heman dem de dema gelek cara dê bîte hecet yan dihête gotin ku em ê tûşî şerekê bûn. Goman têdanîne sinorekî gelekî dirêj evrûke hêzên pêşmergeyê ku bi şanazî ve yê bergiriyê li vî welatî dikin û hemî jî cihê hindê ne ku mirov destê wa û çavê wa maçî ket heqîqet çinku her eve ne evrûke wekirî aramî bo me durist kirî. Gelek cara dihête gotin dibêjin manê em ê şerekê dirêj da lewa qeyran berdewam in. Baş e li welatên gelek pêşkeftî gelek caran kesan li vêrê amade bûyne û behsê wê çendê dikin dema welat dikevîte şerekê de viya bîte net layekê dî de em bêjîn qeyran nebin çinku boçî tu bi xwe yê keftiye şerekê de, qeyranekê de, cengiyekê de, bêntengiyekê de vêtin hindek em bêjîn kar tên dî hebin ku dilxweşkerek bîtin bo vê xelkî û xelk hiziriş wê çendê neketin ku eve qeyraneka diya mezintir a çêbû yanî ratib nîne baş e em ê dikeftîne di vê qeyranê de şer jî ser û heta dîmayê xelk çi biket dergehê kîrê biqutin berê xwe bidene kîrê yanî çi çi rêkên çareseriyê hene heman dem de vêtin layenê peywendîdar ser çi binema guhdariya xelkî biketin. Heger qeyran hebî dê çawa zanî ku qeyrana heyî dê çawa zanî ku xelkê te yê bên teng bûy yan yê keftiye et arîşeka wekî van arîşe de. Me peywendî hene biradera? Belê kî digel me bû? Kak Alan êvar baş. Avan êvar baş. Bibûre. Avan êvar baş. Êvar baştir û xweştir. Ser çavên min kerem ke avan heger çek dengê xwe jî bilind key. Wekî her ku ez bînim kekê bilbil ku ke herêma Kurdistanê qeyrana xwe geleka geleka zor e heye. Belê. Mirov nixwîne dê çi layen ve bêt hemî layana xwe ve girî taybet layenê madî û aborî gelek ve. Belê. Çimkî qeyrana me ev ke siyasî ya welê hatî ku Kurdistan navê gelek qeyrana de taybetî qeyranê nikel mûçe. Belê. Mûçey enî nikey welê hatî pa jiyana Herêma Kurdistanê xirib teqrîben xir taxa genca xir xir ser ezî dirastîn ser mûçey dirastîn. Gecê me jî ev rû ke li warê perwerdê de dê bînî dê tu gelek xînî tu telebê şeşê dî teqrîben dê dewam xwe xilas key maderê te dê dê tu mîniya mal. Baş e erê. Kî ji van axiftina çi dê çi bo me pê ve ew çi li hene peywendîdar dê çi arîşa me çareser ken dê çi çareser ken û ev e û li gelek arîşê dijî qeyranê dijî me çi dikene taybetî rewşan dike ya siyasî ya siyasî jî welatî ku hizb hizbanê ev e gelek hizbê me yê tên li herêma Kurdistanê de di van hizba de jî milvanaya ku siyasî heye tenê bo kursîkê ye ne ku Hizra xwe li paşeroja herêmên de nakin. Ora ev hewlatiyê diçikin. Hewlatî xirê pişta wan bi van hizba ve girê de jî. Belê mixabinî ve tenê milbilana siyonîst siyasî dikin ser bo kursî Baş e, hewlatî çi biketin? Gelek spas bikin. Kak Avan, heke tu digel min bî. Hewlatî çi biket? Yanî vêtin hewlatî êdî berê xwe bide te kîrê. Erê tu dibînî hewlatiyê Kurdistanê çi desta de maye, çi karteka fişarê desta de maye, Ku ev rewşe bête gorîn. Xwedê wek tokekeseke ez bêjim yanî mirov tokekes neşî çi biketin bes nisbet halatî am mirov yanî mirov nizanî din zêde xaseten vî wez'î de ku nikel emî orduxekî gelekî nexweş da Herêma Kurdistanê de bes mirov nizanî dê çawa ku dariya çi biket dê çawa çê bes divê ten lanê peywendî de taybetî hikûmetê me ev hizbên me demokrat min nevê navê kesî bêjim çi hizba jî bes yanî ev Me hizbê teyn û li desthilata li Herêma Kurdistanê divêt ew vê çendê vê çendê çareser ken. Çimkî bila em wek hawlatî welê neyên. Wek tapkekê lê neyên tapkeke ku rûbirin di nav hemî hizba de her êk bo lay xwe bibêjin ku dê ev tapker kîrê rastî di. Aya ev ez vê dixwazê dikem erê heta kengî dê li vê qeyranê de dê bo vê ez yê nalên. Em ê di barodoxekê xirab de bila wel me neyêtin ku dijminên me key ser me bin. Kak Avan, li rexê Amêdiyê cenabê te li Amêdiyê ye. Yanî gelek cara dê bêjine xelkî belku li etrafa hindek tişt ferq bin gel me herê xizmetgozarî em bêjîn çi hebûna karebê, hebûna avê, hebûna panzînê û sotemeniyê. Li rexê Amêdiyê çawa ye? Dema tu seredana Dihokê dikey tu wî tiştî dibînî heman dem heman tişt Amêdiyan tu dibînî Amêdiyê ferqiyeka dî heye? Xwedê ez bêjim bes layê karebê ve baş e yanî teqrîben layê karebê ve gelek baş e bes layê sutemeniyê ve gelek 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 devera Amediyê xaseten narîtin bo sutemeniyê heta belî heku demê panzîn zêde bû jî berî hema kir meha remezanê de piştî îngil dihokê ta teweze kirin hêşta. Hêsta devera Amêdiyê dilxwê me xwe tewaz bikin. Du roja piştîngî ma. Aya boçî? Ma Amêdiyê jî yekî şan qezanî ne ser parêzgeha Duhokê? Zor can. Zor zor supas bo te kak Avan bo peywendiya te digel me de. Barzan êvar baş. Êvarê tu baştir birayê birêzim. Serçavên min. Memnûnê te me kak Barzan. Serkeftin ji te dixwazim. Zor zor spas. Min wekû kurek lem badînana bi taybet li Kelekçî û peywendîtan pê ekem. Min hêvîdarim eger pirsyar be bo biraderanên xwe bikey ke wêtet welamê êwe bidenewe zor bedaxewa hêvîdarim welamêkî rastgoman bidenewe. Min yekem pirsyarem bo ewe ye çi tiştêk li naw badînana ke dilê êmê pê xoş bê. Yek şitêkim ba bo ron bikeno be rastgoyî nek welamê to bideno min rêz û îhtiram bo cenabîyan û rêz û îhtiram ji bo to bilam welamê ême dideno be çep û rast e yanî min bo pere rêzîya tozêk heta êsta min li wî li dayik peya bûm heta geştima min temen hêşta berpirsêk welamê êmê hewlatî min be rastgoyî nedawetewa bo nimûne bi derbarî be kelekçî aya من پرسیار ئەمانە دەکەم تایبەت بە نەوت کە لە کاتی زستانە نەوتیان بە خەڵک دەبەخشی ئایا یەک ڕۆژێک نەمبینی لە کاتی سەرمایە لە کاتی زستانە نەوت بە خەڵک بە هاوڵاتی بدەن تەنانەت لە هاوینەکە نەوتە بە خەڵک ئەدا پرسیاری دووەم بۆ کەهرەبا قەسەم بەخوا کارەبا یانی نازانم چی لێ هاتووە نازانم یانی هیوادارم خەڵکی کەرەکی زۆر پەیوەندی بە جەنابتەوە بکەن یانی دەداتا هەیە دەداتا نییە لە ڕۆژێکدا باوەڕکەم ئەگەر پێت بڵێم 20 جار زیاتر دێت و دەڕوات نازانم چاوا یانی نازانم چا وەسفی کارەبا بکەم لە شتێکی ترش یانی وەسفی ترشت هیوادارم ئەو برادرانە وڵامی ئێمە نەدەنەوە بە قەیرانێکە بڵێن شەڕی داعشمانە شەڕی داعش لە شوێنی خۆیتی و ئێمە لە شوێنی خۆی کارەبا چی لاقی بە داعش ئەگەر علاقی بە داعشەوە هەبێت ئێمە کارەبا لە هەرێمی کوردستانە بۆ موسڵ ڕەوان دەکرا ئێمە شارەزاین ئێمە لە سنووری پارێزگای موسڵین. هیوادارم بەس ئەو بەرپرسانە ئەگەر ناتوانن خەلکی خۆیان قانع بکەن کە لە وڵاتی خۆیانا بمێننەوە کە ئێستا ئەبینین کۆچ ئەکەن من شەخسێکم لەوانە بەیانی فرسەتم بۆ هەرکەوێ ئێمە نوه نەفەرین هەر ڕادەکەین لەم وڵاتە نەک وڵات بەجێ بهێنین هەر ڕادەکەین بە بۆنەی چیەوە سەبەب چیە سەبەب ئەم بەرپرسانەنە سەبەب ئەوەیە کە نەوت نیە کە کارەبام نیە کە کە وەکو مرۆڤێک سەیر ناکرێین بە تایبەت لە بادینانە من ڕێز و ئیحترامم بەس تایبەت تایبەت بادینانە کە یانی بەڕاستی بووینە بە کۆیلە بەڕاستی کۆیلەیەکین یانی ئەگەر کوڕە فەقیر و هەژارێ بی بەرپرسێکت لە پشتا نەبێ تۆ ئەسڵەن ناتوانی ئێستا من ناتوانم پەیوەندی تۆ بکەم بە ئازادی یانی ئەگەر بزانی کەسیان لە پشتمەوە نەبێ بەیانی یانی نازانم چۆن پێ بڵێم هیوای سەرکەوتن بۆ ئەخوازم بەس ئەوەندە بەسە. بەلێ زۆر زۆر سوپاس بو تە کاک بارزان پەیوەند تە ئەمی جیهێ خو دە بون و ئەم دێ دیف پەیوەندیا کاک ئازادی خودێ حەز کەتن ئەم دێ پەیوەندیەکی وەرگرین یا کاک کیشکیش برادەرا بیت چ عەبدالصەمەد بیت مامۆستا عەبدالصەمەد بیت یا مامۆستا کەمال بیت یا مامۆستا جەلال بیت برادەران هەوڵ دەن دیف ڤا هەردوو پەیوەندیا پەیوەندیێ ئێکیش ڤا بەڕێزا بکەن کاک ئازاد ئێڤار باش. ئێوارە باش کاک بلبل. سەرچاوت من زۆر زۆر سوپاس کەرەم کە برای من. زۆر سوپاس. دیارە کاک بلبل بەرنامەی تێ بەڕێز هەموو ڕۆژێ سەر پرسەک یاخود گونەها قەیران هەرێما کوردستانە گەلە قەیران بە گرتینە یاخود پرسا بودجەی بێت یاخود شەڕێ داعش بێت یانی بەرێ خۆ بدەینێ ئەلو. بەلێ من هاشتە هەیە کاک ئازاد کەرەم کە بەڕێز. بەلێ دیارە کاک بلبل هەمین پرسەکی ڤە گرێدەیە کو پرسێن ئالیێن سیاسی نە بەری ناژی بەرنامە کە هەر بەڕێز ئاماژە پێ کرد کو ئەوێ نها li ser şanoya siyasî Herêma Kurdistanê dibînit bi dax ve metirsî li ser Herêma Kurdistanê bi girîng nabînin gehiştine dijayetiya hevdû ka kîj kutle kutle nav parlemanê bête bankirin yaxud Herêma Kurdistanê bivêt nevêt sîstema federalî ve girêdaye. Niha hemî ragihandinê bi mijîl kirîm ser hindê ve ku sîstem serokatî bide. Yanî kak Bilbil îbara hera mezin ya giran ser aliyên siyasî ye. Bi taybet jî Parlemana Kurdistanê pêdiviye nimayîşên siyasî neket li dîs çareserên arîşeyên xelkên Herêma Kurdistanê bibînit. Êk ji wan here giring ku meselen du pirsin. Pirsa yekê ew e ku eger pirsa bûdceyê ku pêşmerge û yaxud qûtê xelkî vedigirit, eger hat û bûdce nehat çi girentî heye ew nexwe bi awayekî berdewam bê pirsgirîk biçe derve. Ji ber hindê ez dibînim bi vî aliyên siyasî xwe bi mişkilên xelkî yên girîng mijîl bike ne ku girêdene bi rûniştinên xwe bi sîstemekî ve yaxud yasayekî ve. Kak Azad, min vêtin ez pisyarekî bi cenabê te bikem. Peywendiya kak Azadî nema digel me. Ez hez dikim peywendiyê kak Azad bike teve min pisyareka geleka giring lê heye ser em bijîn boçûna wî. Kak Hejar êvar baş. Êvar baş. Serçavên min kak Hejar fermo. Memnûnê te me fermo kak Hejar. Bira berêz rastî em sêlê qeyrana dî. Belê. Yanî em nizanîn yanî vê gavê weke em hawlatî bi giştî li Kurdistanê em nizanim me got opozîsyon belkî bo me tiştekî dike. Demê opozîsyon çû deselatê ew xirabtir derkete şid yê deselatê de. Belê. Yanî ev rûke pêtiviye cade tehekumê diketin ser hemî kesekê. Opozîsyon me nîne opozîsyoneka dirust Yanî xelkî kak Hejar yanî xelkî hizir kir kak Hejar xelkî hizir kir hikûmeta binke firawan belku em bijîn em nekevîne di qeyrana de û çareserî lê çêbît bes tu dibînî hikûmeta binke firawan ku opozîsyon nema yanî em gehandîne qonaxên baştir û li salên borî baştir bû. Rastî demê opozîsyon hey û bê ku tişta deselatê de zor zor Tiştê baş tat nekirin. Ji ber te wexta opozîsyonê hevê. Bes bi gavê me opozîsyon nema pê dige cade bilivîtin. Çunke berê xwe de mabeyna me Hevlêrê bes rîbarê zê ye. Her layê dê rîbarê zê panzîn berfirehî ye. Tu nabînî sed car cayekê du sare li rastiyê were vê qamê îzdîham e. Her rê li Silêmaniyê sire ye. Ez nizanim ka ev ev qeyran erê bo çi Bi giştî cade tehekûmet van bi siyaseta bi hikûmetê de naketin û xele ez dîm wekî xeletiya hikûmeta me ew e çavdêrî nîne li ser çi tiştekê, ser çi projeyekê, ser çi tiştekê çavdêrî nîne. Pêdivî her hikûmetek bît, her însana ku di mala xwe de çavdêrî nebîtin ew mal dê berala bîn. Çavdêrî nîne pêdivîya hikûmeta me çavdêriyê li ser bazirganê me diketin, ser ser halatiyê me diketin. Çawa kamera dayî bo kar hewasa muraqebe li ser parê kameraya dîtin. Çawa çawa ev projeyek bi li du sala ev Hevlêre bo seke. Bo çi proje Hevlêrê girî bo çi tê Hevlêrê girî. Roja qeyran dît qeyranê. Dolar kira 145,000 serpeserî kê hebî sizayê kirde te bergî tacirî. Belê. Pêk wê dî cade cade tehekumê biketin cade Tu nabînî kak Hejar, tu nabînî kak Hejar, tu nabînî me qeyraneka şemiyê mezintir ya heyî wekî gelek carê tê te gotin qeyrana bêdengiyê ye. Qeyran. Tu nabînî. Qeyrana bêdengiyê em cade cade Kurdistanê bi giştî gihîştin zorov. Bes ma şerê dijî têrorê bi cihê xwe de ez xelka welatiyeke xwe baş ez çûme cepheyê zorofê berteng de bes vê gavê ez Amade, ez amade nîme kes heqê min bixin bila panzîn bo min dabîn bibî. Wextê ez amade bibim bila panzîn jî bo min amade bikin. Zor can. Zor zor spas. Amade bixin paş xwe gorî kem bo min bixin lazim e panzîn jî bo min berdewam bikin xeda xizmetguzariyê min kareb, av hemî pêtiviyê di jiyanê bo min hebin. Wextê gerek ev hikûmeta bi giştî Ev pêtiviyên herê seretayî ne yanî ne tiştekê mezin e ne metlebeka mezin e min av hebît yan kareb hebît. Talebê kulliyê ye. Belê. Zor zor supas bo te kak Hejar tu digel me bûy. Em ê vê gavê mamosta û zor berêz Ebdulsamed Têlî wergirîn. Mamosta demê te baş? Demê we baş zor supas. Zor zor supas. Mamosta tu wekû serokê lijna sotemeniyê li encûmenê parêzgeha Dihûkê tu dibînî gileyên xelkî çend xelkî heq heye gileyê biket yan rast e yan rast nîne xelkî ev em bijîn ku vê gavê bijin me qeyran hene yên sotemeniyê çi panzîn bît Çi zivistan ser da bêtin yên gazê û heta dîmayê bîtin. Belê bêşik wela gazindê bi xelkê di cihê xwe de ne û xelkê heqa gazindê dike çiko fi'len kêmasiyê diheyn qeyranê ya hey. Belê. Bes ez bi dîtina min ev qeyranê di ev rûke li serê Kurdistanê ser hildayîn çi ya sotemeniyê bê çi kêmiya karevê bitin çi ev qeyranê dîhemî bin. Eve bo hindê vedigerine taban yê ev rûke nînin, belku ev qeyrane dikevinin, egerê tiwana dikevinin. Bo hindê vedigerine ve ku jêrxana aborî ya Kurdistanê bi şêweyekî dirist hizir lê nehatiye kirin û nehatiye avakirin. Ji ber hindê ev rûke wextê tu behsê sotemeniyê dikî, em li ser behreka gazê Kurdistan û ev rû yanî Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Wezareta Samanê Sirûştî, Ya sotemeniyê gaz bit, gazoil bitin yan panzîn bit ya bi 1200 a dikirit wate ya bi dolarekî dikiritin ya burmîlê 50 dolara yanî yanî 50 ya dikiriştin meselen burmîlê hemiyê û gel wan kiriyê ku kompaniya wê diyê dî îhtîmal e kêmtir ji 20 senta ya dikiriştin ya bi dolarekî dikirin. Ev e vedigerte ve bo wê bêpilaniya ku tefkîrê tundê de nehatiye kirin, jêrxana aboriya Kurdistanê ev roke me eger beramberî hindê ku em panzînê yan gaz û ji erdekî bikirin yan ji derve bikirin, eger me çend palavgeheke di Kurdistanê de heba, me panzîn firotibaya xelkê, ew ew birmîla em bi 50 dolara dikirin eger me li Kurdistanê sepandibaya û geştiba xelkê me, wî wextî em muhtacî şerîkatên ecnebî kompaniyên biyanî nebîn panzînê bo an sotemeniyê pên teverê. Ev e Mamosta Evdilsamed, heger tu mecalî bide birakê xwe. Mamosta, kî mustefîd e ku heta vê gavê palawgeh li bajarê Dihokê an Herêma Kurdistanê nebît? Kî mustefîd e? Erê me pareyên em palawgehekê çêkeyn? Erê me şarezayên in ku vî projeyê danin? Kî mustefîd e ku heta vê gavê ev xemsariye hebîtin? Wela dîtina min mustefîd ewla dê careka tekîd dikim ev e ê new'a bêpilaniyekê hay ya divê qoxkirina ya ya vê yanî mesela ya yanî van kompaniya ku ev ê di warê sotemeniyê de şol dikin bo çend kompaniyeke taybet yanî bi heqîqet jî rê bi diristî nayête danê bo kompaniyê hemî kompaniya ku bên di vî warî de kar bikin. Çiku heta ev e yanî bo midehekî baş e yanî ev e zêdeyî du heyvan e wek yanî qenaetekê ya çêbî bo wezaretê bo layenê peywendîdar ku rê bête vekirin bo kompaniya biçin panzînê bînin û ev kompaniya tenê heta yanî wek kêbirkeyekê dikevti di navberê de û yanî her kompaniyayek beramber ya dî wextê kompanî bîne gelek hingê Munafese zêde di sîkê de azad bî bazarê înana panzînê di hingê si'ir erzan bikin û sîkê Mamosta Ebdulsamed, eve çareseriye eve çareseriye weko kompaniya biçin ji derve panzînê bînin û bîte pêşbirkê ka dê kî erzantir firoşît eve çareseriya tu dibêjî çareseriya binbirkirina ezmê ye? Eve çareseriyeka demkî ye. Demkî yanî em dê her kevîne vê sehbetê. Belê, çareseriyeka demkî ye. Çareserî û binbirkirina bi êkcarî ew e ku Palalgeh li Kurdistanê bêne avakirin, yanî du em ê gavê me du palalgehê teyn, ew her du palalgeh jî yanî nimçe hikûmî ne, tu çê bêjî ehlî ne, çiku ewan jî hikûmet ya xamê dibitê belaş, ew yê xamê bo hikûmetê Mamosta Ebdulsamed. Pazîn herêk birmîlê 17 dolara hikûmet ya dibitê. Mamosta Ebdulsamed. Hewe. Berindê eve çareseriyeka demkî ye ne ya ya rîşeyê ye, ya rîşeyê ew e ku Palalgeh bê nava Zor can. Mamosta Ebdulsamed, hewa bo va çar sala ez bawerê me eve nêzîkî du sala jî çûn. Çar sal jî gelek in bo danana planekê yan avakirina jêrxaneyekê heker çi nebîtin heker em bijîn 5 salê jî bîtin jêrxaneyekê. Hewe çi kiriye û hewe çi plan heye ku bête kirin û heker plana hewe ser negirt hewe li ber nîne ku hewe helwîstek hebîtin bêjine xelkê xwe ew xelkê ku deng daye em bijîn cenabê te û yan heta yê dîmayê û xireka giştî. Hewe li ber nîne tiştekî hema rî bi rî ku bêjin hema rî bi rî bêjine xelkî babo me nahête kirin ev şûle yan em bêjîn guhdariya me nahête kirin em tenê em bêjîn li wêrê bû em bêjîn wekû wacîhey ne û ema şûle bi me nahête kirin. Hewe li ber nîne tiştek helwîstekî wisa bête ragihandin. Kak Bilbil em wek Encûmenê Parêzgehê an endamê Encûmenê Parêzgehê Bêşik me yasayek ay, em di çarçovê vê yasayê de em dikin kar bikin. Zêdey yanî ew ew rêkê desthilat yanî yasayê desthilat nedaye me, em neşên pêngavekê bavêjin zêdeyê wan desthilatê ku yasa ya parêzgehê Kurdistanê Cenabê te gotî jêrxana aborî, jêrxana panzîn em bijîn ya sotemeniyê mamosta cenabê te gotî jêrxanek nehatiye danan. Baş e ma ne karê hewe jî hîn Em bêjîn projeyekê bidanin hîn civata parêzgehê ne yan em bêjîn bernameyekê bidanin ku jêrxaneyek bête avakirin bo yekê em nekevîne vê mişkilê de. Her çi nebît ez barê me ve karê hewe ye. Belê. Belê bêşik ev e wek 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 Belê bêşik wek endamê wek encûmenê parêzgehê me projeyê daye layenek peywendîdar bo avakirina palawgehekê li parêzgeha Dihokê. Zêdebarî wê çendê me yekemîn rûniştina xwe digel Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî daxwaza serekî ya Encûmenê Parêzgehê pêkraya denga evedî bo Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê avakirina palawgeheka sepandina ya ya gazê li parêzgeha Dihokê de em tûşî her her yanî kêşeyeka biçûka rî bitin Dihok tûşî vê qeyranê nebitin. Zêdebarî wê çendê her ev proje û ev daxwaziye. Bi rêka lijna taybet, Lijna Samanê Siruştî ya Perlemanê Kurdistanê me bi nivêsîn du cara yê gehandiye Wezareta Samanê Siruştî û em carekê digel wezaretê jî yê turî niştîn wek mêvan digel Lijna Samanê Siruştî ya Perlemanî dîsa ve daxwaza me ev bûye. Yanî me ev pêngaveyê tavêtin hikûmetê gotî projeyê me daye du palawgeh yanî palawgehek bo Duhokê bête avakirin. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê gotî ev e biryar e û em ê zîtiya şerîkeyekê ev e hemî me yê kirî. Belê Yanî ev e mamosta. çarçovê ewa me pê çêdibin ewa yasayê rêk daye me eva ye Zor çi. ya dî Perlemanê Kurdistanê ye gelek cara muxatabê hikûmetê rastewxwe ne em in. Belê mamosta heker hat û ev ku projê heve kirî cihê destxweşiye mirov vêtin wê gotiyê waqe bîn bîtin cihê destxweşiye û destxweşiyê li we dikeyîn. Belê heker hat û Ev projê ku hewe da vala ena û hîn gel vala ena axivtî nevên peywendîdar. Heker hat û xemsarî hate kirin yan her wez'e vî şêwey çû, vî rengî çû. Hîn wekû endamên encûmenî, cenabê te wekû serokê lijnê, hewe li ber nîne helwîstekî bo xelkî diyar ken ku yanî bo xelkekî diyar ken ku me ev tişteyê kirî û çilê çênebû lewma em li vêrê dê ho bêjne xelkê xwe. Kak Bilbilî ya min ev e ku em wek min gotî ew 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 qenat ew qenatê di bo me vekirî ew dergehê di bo me vekirî ku em fişarê bikin em dengê xwe bigehînin Hînê çû em hemî dengê ji ha. xelkê xwe bigehînin em berdewam in Belê. dê berdewam bin jî û bi dîtina min piştî ew hewlek me hatîne danê Taban berî çend axir kombîna Wezareta Samanê Siruştî li gel Lijna Samanê Siruştî ya Perlemanî biryara sê palawgeh hatiye danê li Kurdistan bi parêzgeha Duhokê ye û li vê vê gavê yanî yê yanî sînaxa hindê de ku carê çi şerîk e û çi corê palawgehê ye li Bes Duhokê kes bide nizanî pêşandinê Mamoste yanî Ebdulsemed. new'en biryarek jî hatiye danê ser vê çendê. Bes Mamoste Ebdulsemed ne cenabê te şêt û nizanim kes neşêt bêjî te xelkî ku filan rojê yan filan Heyvê dê kompanî hêtin dê deste bi kar bît bo vî tiştî. Tu şêy we bêjî? Nexêr ne, ne ez neşêm vê biryarê biçika biryara wezaretê ye ka dê kengî hinek çi corî bêtin. Bes ez şêm bêjime xelkê ku em wek nwênerê parêzgeha Duhokê dê tu roj birî ser vê vê çendê û em dergehek nabînit nexwtin ku illa ev pêngava hemî bo Duhokê înşallah bête avêtin. Zor zor sipas bû cenabê te mamoste Ebdulsamed Têlî ku tu digel me bûy. Supas bû demê te ku te demê xwe da me. Em dê kak Sirûdî wergirîn. Kak Sirûd êvar baş. Êvar baş, selamet înşallah. Memnûnê te me kak Sirûd heke dengê kak Sirûdî piçek bilind kem birak. Êvar baş kak Bilbil. Memnûnê te me se serê min kerem ke kak Sirûd. Spas, selamet înşallah. Memnûnê te me. Kerem ke kak Sirûd. Spas ke ku sebaret babetê te ser qeyrana. Belê. Em ê ema ji Seyday dest pê kin. Seyday herî rojekê derkevtiye nav va panzîxan ya kecerê rast e panzîxan ne ne dirust yolê xwe dikin an ne. Belê. Ev e êk. Ya dê jî em wekî Sêmêl Seyday zarê rojekê nehatiye bê tu kecerê ev panzîxan me dirust yolê xwe an ne. Zayden jî te behsê kompaniyê te gotî kecerê erê heya palangehan çêkin an ne. Ez ê bêjim eger berpirsên me destê xwe ji van şola derbixin, taze şol bite kirin, ekîb dê palageyê me danan, dê panzina me zehf bitin, dê gaza me paqij bitin, tîrpampên me na stiyarên me xirab nabin, dê gelek şolê başê dikirin. Belê berpirsên me, deselatdarên me hemî ew bi xwe ne mişkila çêdikin. Vêca ez çêtir, Seyda, heger bila li palagoha niha negerin, kederê bila berpirsên me yên desthilatdarê em ê behsê parêzgeha Duhokê bikin, bila destê wan ji baş re derdixin, bila taze di kompaniyek, kompaniyeke dirust bê tu karê xwe bikin, înşallah çi qeyran me nabin. Ev e panzîn, zaydan, av û karib û ew jî hemî qeyran in. Belê. Yanî tu dibêjî heker ev proje bikevne destê kertê taybet, dê xelkek jî kar ket û ev kêşe jî namînîtin. Çimku dê te eqd digel wa hebîtin, yanî vê tu bi min vî şûlî bikey, heger ne êkî dî dê te cihê te. Tu zanî mesele çawa ye? Berpirsên me gelek dibînî ez ê bo te vî şûlî kêm bes û şirîkatî ye. Gelek kompaniya min pê hesin, em ê di nav de em Yanî çawa bi hindeka pê şirîkatî hesin em kak dizanin. Sirûd, çawa bi şirîkatî? Çawa bi şirîkatî? Bes tu dê te zir te gaza palangehê înin, Belê. tu dê bo min avakî binivî, li mave tî bifosa. Ekî dê şolekî ne başî tê kirin, hoza ne paqij. Eger kompaniyek hebit serbixwe bit, bê hîç lanek, bê hizbî bit, tenê serbixwe bit karekî paqij bite kirin. Ekî dê şolekî başî tê kirin. Belê, memnûnî te me kak Sirûd, zor zor sipas bo te. Kak Azad êvar baş. Min divêt ez pisyarekê ji cenabê te bikim. Dubare tu digel me yî. Kak Azad. Belê. Zor spas bû te ku te dubare peywendî gel min kir. Min vê ez bijme cenabê te tu wekû parêzerek, wekû yasanasek. Cenabê te gotî eve aliyên siyasî ne bi vî karî radibin. Erê tu dibînî heger aliyê siyasî gehiştine em bêjîn îtîfaqekê, derencamekê êdî ev qeyrane jî namînin? Kak Bilbil, yanî mirov bi rastî bêjim û bê mucamele, xiyaba eqlê siyasî ya berêz Mam Celal çi li Kurdistanê û çi li Iraqê gelek valayî pê ve diyar bû. Yanî bi dax ve û tev alî jî ku bi taybet jî Silêmaniyê behs bikin, em ê dibînîn yanî gehiştiye hindê qeyran yanî hemî hemî haleta duwelet alemê de wextê tu haletê şerî de bî lazim e pirsgirîkek kiçîk tê rexekî yanî bi dax ve kak bi Bilbil ez dibînim nek reşbîn bim belam li beriya cejnê û niha jî zemîne xweş dikin ku piştî cejnê Evî helayê destûrê yaxud yasaya serokatiya herêmê yaxud sîstema federalî yanî ne wextê hindê ye. Yanî tu bikevê ji Duhokê ji Zaxo heta Xaneqîn bigire xelk muşkîla mezinê heye. Herêma ku di here kak Bilbil ez rast bêjim bila serkirdeyeke opozisyonê rojek daxuyaniyekê ku çawa dijî hevdû dem bila dijî Bexda bidin ka were hin boçî federalî cêbecê nakin. Rast. Wextê berêz serok Mam Celal serokomar bû, sulfa zewaca bû, sulfa eqara bû, sulfa pîşesazî hebû. Berî yanî bi rastî wextê pirsgirîk jî mazin dibû, berêz Mam Celal çiya nav Herêma Kurdistanê. Yanî min destpêkê jî amaje pê kir, eger serkirdên siyasî bi van pirsgirîkên siyasî xelkî mijîl bikin, me dît û bernamê berî niha jî berêzê te amaje pê kir ku çawa pêla şepola koçberiya gencan berevkî ve diçin. Yanî peyama min ew e bila bo aliyê opozisyonê be jî wextê endamparlemanê wan niha ku endamparleman e çû li ber deriyê dirîzingehê di gotîşîniya tankerê naftê av biçe dahatê têra Herêma Kurdistanê bike bila xelk bi gavê vê pisyarê jê bike. Yanî bi rastî xelk ne nayête xapandin ev xelkê dibîne dibîste Xelkê dibêjît kak Barzan dibêjît kak Azad kak Barzan dibêjît ne dibêjît ez dê çim bêjît ez dê revim. Yanî çûn û revîn gelek jêk ferq e. Di peyvê gelek jêk cida ne. Belê. Belê kak Bilbil, belê yanî eger tu çi geşbîniyek nebînî di nav aliyên siyasî gehna rêketinekê yanî heke tu vê gavê cî siyasayê de kak Bilbil çi girentî nîne nefta Herêma Kurdistanê Divê pirsgirîk biçe derve ku hikûmeta federalî bo te arîşa çêneke. Tu dibînî xelk bûye papa mamosta. Wezîr par jî çawa nefit çû çawa gemiya. Belê mamosta Azad tu dibînî xelk wekî cenabê te dibêje tu gelekî dijî dibêjin yariyeke siyasî tête kirin layenên siyasî yariyekê dikin tu dibînî xelk bûye tapa wê yariyê. Belê kak Bilbil. Bêjim. Dibêjin ku layenên siyasî yê yariyekê dikin. Eve yariyeka siyasî ye, hêz û deselat û hizbên siyasî yariyekê dikin, yariyeka siyasî. Tu dibînî hawlatiyê Kurdistanê bûye tepe ya vê yariyê? Kak Bilbil, eger yarî jî bit bila nav yarîgeha xwe de bikin, nek nav yarîgeha hevalatiyan de. Ew rêkeftinê wan in yaxud cihê kobûnin wan in ne ku hevalatî xizmetguzarî divê. Bi dax ve min dibînî kak Bilbil yanî ev muzayeda îlamî yanî lazim e hidûdek bo bête danan. Wext neyê hindê ye. Niha pêşmerge mûçe divêt niha em şehîda dideyn. Neyê hindê tu bê hemî îlamê ve yaxud xelkî mijîl bikey ka here çareseriyeka herdemî li gel Bexda bibîne. Piştî înkê ez im êk ji wan ku bême ser cadeka kîj sîstem baş e parlemanî bit hemî kes di destê xwe bilind ken yan serokatî bit. Zor spas. Zor zor spas bo cenabê te. Em dê kak Remezanî wergîn, em dê têlefûna peywendiyeka va biradera wergîn, evên ku me gotî çi rêveberê kareyê bît yan rêveberê avê bîtin me dem bila bînît. Kak Remezan êvar baş. Êvar baş kak Bilbil çawanî baş î? Serçavê min memnûnê te me fermo bira. Her sax bî bira. Birayê zarê. Belê kerem ke. Em hemî dizanîn ev dike Kurdistanê de Kurdistan hemî yo bûye qeyran. Belê. Yanî zor zor mixabin biçûktirîn biçûktirîn tiştî heta mezintirîn tişt yo bûye qeyran. Belê. Yanî hikûmetek neşêtin van qeyranê biçûktirîn qeyran serê destê kontrol bixî an nehêlîtin yanî ne meqbûl e bi rastî ne meqbûl e. Pa çi meqbûl e yanî vêt hikûmet çi biket tu dibînî vê çi biketin? Yanî dêtin dêtin bêta ber sîngehawlatî. Gotiye biketin. Bilakis ev dikê hewlatî direvin, bar dikê hewlatî wî xelkî dixapînin wê jî direvin. Ev rê ne bo hîne vaekê dî dikere ser zênî ka çi ev bo tiştê ne meqûl bê ne hewlatî yanî jê direvin. Nayêjin derkevin dîngê xwe derêxin bêjin wisa an dê filan rojê filan wextê çareser bên. Ev tişte yanî em nabînin bi rastî. We'd û we'd û we'd û heta dîmayê peyva we'd yanî çareser nîtin bi axiftinê kak Remezan. Belê kak Bilbil yanî bes wekî em bînin bes çi we'da den her kes dê bi navê wezaretê axivît her kesek heke dê bi navê hikûmetê yan di we'da den em gelek we'da gulê bîn be vê çendê jî xelk xwe bêdeng ke belkî yala Tiştek jî derkevît belê bar dike li dinyayê çi vê diyar nedîtin û wela xirabtir lê dibin. Yanî yanî biçûktirîn tişt başe tu neçî karebê karebê dirist deye xelkî yan avê dirist deye xelkî eva tiştê gelek basît in bi rastî jî. Belê. Zor zor spas bo te kak Remezan ku tu digel me bûyî. Memnûnê te yîne. Em dê Mamosta Kemal Mihemed Salih Rêveberê Giştî yê Karebê li Parêzgeha Dihokê wergirîn. Mamosta êvar baş. Êvar baş tê li ser çava bira. Zor zor supas bibûre me demê te li te girt lê bernamê me memnûnê te me bernamê me evrûkeyê vekiriye li ser em bêjîn hebûna qeyrana û belkû gelek cara hatiye guhê te jî û yan em bêjîn bo te hatiye gotin û te jî bi xwe yê di nava karê de çimkû cenabê te rêveber e ku dibêjin qeyrana karebê ya heye û ya berdewam e yanî êk ji biradera peywendî kir Bêjtin kelek çî bawer biket 24 demjimêra da 20 20 cara kareb dê hêt û dê çît. Cenabê te çi dibêjîtin? Me li parêzgeha Dihûkê qeyrana karebê heye yan kêm bûye yan lawaz bûye? Belê. Welayî sebaret em bêjin ku qeyran li parêzgeha Dihûk hebît ez bawer nakim me çi qeyranên wisa hebin çunkî em dê wek data bo Bînerên Badînan Sad dene diyar kirin. Zor can e. El van 19 roja me 599 megawatên karebê li parêzgeha Duhokê belave kirîn. Belê. 20 saet û 10 deqîqa me karebiya daye xelkî wek mueddel. Belê. Ji bilî du roja têne bî îşkaleka fennî çêbûbû ku şeş saeta kareb çûbû carekê ji wan. Belê. Bes ewîza wan bi rojê dîtirê hatiye kirin muedelê yê van 19 roja 20 saet û 10 deqe me kare biya daye xelkê xwe. Zor jin. Mamosta. Belkî bît xelkek wisa îhsasê bike pê diket ku arişeyek dikare bê da hebûye. Bi rastî çend eger hene ku wekî dijin xelkê me vî navî lê bide dijît qeyran. Belê. Yanî hebûna 22 kempa li parêzgeha Duhok ku 103,000 aîleyê tê de. Belê. Zêdebarî berokê şerî heşt rebîe bigire û heta xazirî ku 50 megawatên karebê em şev ji wan nabirin ji ber çunkî ew ê parastina herêmê dikin. Zor can e. Her wisa ev ê eva 22 kempa zêdetir 60 megawatên karebê bi wan jî diçin. Belê. Zêdebarî ku ev ji heyva sê were menteqa Zumar û Eskî Mosil û Wankê û Duberdan û eva ciha jî hemiya me karebiya daye ku zêdetir ji 30 megawatên karebê bi wan jî diçin. Mamosta, pisyarekî li cenabê te bikim. Li hebûna em bijîn kareb çend cara cenabê te jî yê mêvanî me bû heqet û hemî jî em bijîn te data tişt şilovek nebû xelkî. Cenabê te behsê wê çendê diketin û gelek birader jî bêjin kareba Herêma Kurdistanê êk tor e, êk şebeke ye, bo hemiya hey. Meselen heke li Dihokê nebît em şên Silêmaniyê bo Dihokê bînîn. Baş e bes heker em bijîn Silêmaniyê jî nebît Dihokê şê de tê yan Hewlêrê û heta Dîmayê. Di vê şebekê de Dihok çenda mistefîd e? Çimku belku zorveya kareba Herêma Kurdistanê evrûke parêzgeha Dihokê ya berhem tînît. Dihok di vê şebekê de di vê tora karebê de ya mistefîd e yan ne? Welayî wek girêdana tora ev bîte yanî pêsêxistina şebeka karebê. Belê. Rast e yanî muedel em şên bijin zivistanê heta 400 megawata me Hewlêr û Silêmaniyê jî de. Belê. û vî werzê havînê jî zêdetir 100 megawatên karebê berev Hewlêr û Silêmaniyê çî. Bes ev ne mena wê yanî ew ser hesaba. Parêzgeha Duhok çînkî torên herêmê hemî êk in û xelkê me jî hemî êk e, hikûmeta me jî êk e. Wextê îşkalek bo me jî çêdibît ew jî dene me, wextê li def wan çêdibît em li dene wan. Belê. Mamosta, il dewr û bera, em bêjîn dewr û bera, ev e biradereke dibêjtin kelekçî û berî û ke jî mamosta Sefer mêvanê me bû rêveberê belavkirina karebê gelek xelkî peywendî jî kir gotî li kelekçî kareb geleka lawaz e. Yanî mamosta li vêrî bû geleka gotî wekû trafîk ya lê hatiyan gotî ev e birader bêjtin di rojê de pitir ji 20 cara karebe çîtin. Erê li dewrûbera jî wekû senterê bajêr ye. Ev xwe yanî axivina biraderî ez li gel wî me. Ev e me wekî bijin sistemek ne li Duhok tenê 200 megawatên karebê her parêzgehekê. Belê. Ev hatin û çûn 200 mega li Duhok, 200 li Hewlêr, 200 li Silêmanî bijinê sistemê ender frekunsî. Belê. Bo parastina her yanî rûydanekî sistemî da çêbît dê çend xetek derkevin ku da wekî bêjin şebeke hemî em hemiyê ji dest nedin. Belê. Bes her meheleka eve geştê ku me 355 xete dikare bê li parêzgeha Duhokê tey. Belê. Çêbî dorê 20 xetekan bêjin 20 meheleka ev rûydane li def wan çêbît. Belê. Ew jî heke 25 a hat û çû em bedil dikin. Yanî Belê. çî te bîstekî dîtirê hosa wekî sireyê li seranserî parêzgehê. Belê. Îca axivina biraderî rast e 100% bes ya wextî ye û planê ew zanî wextê kareba wî jî berdewam bî çêbî li cihekî dîtirê ev îşkaleya çêbî. Mamosta Kemal zor zor spas bo cenabê te ku tu berdewam digel me dayî. Memnûnê te yne. To ser çava bira. Zor zor spas memnûnê te yne. Em dê hewl deyn mamosta Celal Cemîlî wergirîn rêveberê ava bajarê Duhokê çenk û demê me yê berev dîmoyekê veçît û peywendî jî me gelekên wergirtîn sebaret babetî. Her çawa bîtin min vê tenê ronkirnekê bide me ser peywendiyên eva berêza evên peywendî bi me kirî bi giştî ve em bêjîn diyar e hemiya gil û gazinde hene yanî herêkê têra xwe gil û gazinde hene heker dem bête vekirin belku bi demjimêra hawlatî bişêtin em bêjîn peywendiyê biketin û herêk gazinda xwe wekî xwe bigehînîtin. Mamosta Kemal behsê wê çendî biketin bêjtin rast e yanî hindek tiştên heyîn dilxweşkirin wextê êk here bi rastî bêjte mirovî rast e ev kêşeya heyî ne em bêjîn piçek bizivrîtin û paşî bigehîte yan heta bigehîtê jî hêdî hêdî bigehîte yanî mamosta Kemal behsê wê çendî diketin kak Barzan bêjtin rast e ez gel hindê me ku gelek çî kare piya wisa ye lê ev e bû demkî ye yanî ev e înşallah dê wextekê dî dê hêtin dê gelek baştir lê hêtin. Her wisa mamosta Ebdulsamedî jî behsê wê çendê kir ku hemî şiyanên xwe dê hewl deyn ku jêrxaneyek bête çêkirin bo wê yekê ku êdî bajarê Duhokê nekevîte di va qeyrana dayan her çi nebîtin palawgeh bêne danan lê we'dê digel hindek kompanî heye ku ew kompaniye bêne bi rêka Encûmenê Wezîran Perlemanê Kurdistanê bo wê yekê bên va palawgeha danin û ku rabin vî karê wisa ku xelkek nekevîte di va qeyrana de. Em dê mamosta Celalî wergirîn. Mamosta Celal êvar baş. Êvar baş te çawa bi xêr Zor zor spas. Mamosta Celal belku tu li destpêkê bînerê bernameyê bî û heta vê gavê biradera gelek peywendî kiriye. Gazinde li ser wê çendê hene her em bijîn pisyarê di me jî de û gelek cara jî berî nûka hatiye gotin û cenabê te jî li vêrê mêvan bû. Gazinde li ser wê çendê heye ku kareb lawa yanî em bijîn bibûre av ta radekê ya lawaza av diristahî nagehîte hemî gereka yanî ferqî tê de heye gerekeka hey 48 demjimêra 4 demjimêra dê bûhêt gerekeka diya hey em bêjîn 28 demjimêra dê 24 demjimêra dê 20 demjimêra bûhêtin. Boçî li parêzgeha Duhokê av bi vî şêweya mamosta. Spas sebaret proja ava Duhokê û dabeşkirina ava Duhokê cedwel li hemî gerekekê ketinê senterê bajarê Duhokê nebît ew jî mustefîdên ji sedda Duhokê em ji wekî sedda Duhokê îstîfade jî bikin nêzîkî 750 heta 1000 metre ava sedê jî îzafe kêne ser cedwelê Duhokê ji ber hindê hindî ew gerek dikevine sinorê wê minteqê de ku îstîfade bikin sedda Duhokê cedwelê wan îhtîmalê piçek pitir bî çêbî. Sererayê vê jî em dibêjin sererayê vê jî ez dibêjim belê. Belê. Sererayê vê jî ez dibêjim minteqek heye îhtîmale tu mihetekê heye ku dibêjin dewa vê gehîniyê. Gerekeka dî heye îhtîmale bîte sê mihete û çar mihete ey xeleyeke teknîkî ji mihetekê ji van miheta de. Ekîdê kartekirina xwe tê li ser gereke hebî. Ji ber hindê ez dibêjim wekî Zerkaya heta Masîgirê ku Masîgir dû heta ez dibêjim Nizarî Xirê û Sereldan Xirê ev hemî cedwelê wan sê saeta heta çar saeta 48 saeta carekê bû têt û em bînin ev kemiya avê ew tête dabeşkirin têra hacetê wan jî heye. Belê. Mamosta, têra hacetê heye eva têtin. Tu nabînî hindek ciha ferqiya xwe heye. Nimûne em dê bêjîn hindek cihên heye wekî vê gavê em bêjîn gund nav lê dane gund yan bajêr yan heta dîmayê bûyne nîzamê şiqa yanî belku 10 tabiqe çar saeta bû wêrê bêt û erdekê dî hemî gerekeke adî ye normal e hemî xelkekê lê 24 demjimêra bo wî jî çar saeta wiyan deha wiyan pitir bêtin yanî ev dabeşkirine tu nabînî naguncî digel hindek taxa. Taxek wextê hebîtin hemî îmare bî şiqe bît û taxekê dî hemî êk tabiq bin. Yanî ferqiyeka geleka mezin heye. Evê şiqe ne şert e 10 12 malê vê îmarê de çar saetaya bû têt. Û evê dî êk male her wisa çar saetayê bû têt. Yanî ev dabeşkirine. Tu nabînî pêdaçûneka dî bêt bête kirin, eva cihên hosta bêtin pitirka av bû bête berdan. Sistemê şiqaka kirin bidayetê wextê şiqe hatine çêkirin û tecrübe ku me çêbû me ser projeyê ferz kir kemiyeka xezna avê bo akinciyê wan şiqa hebîtin. Şiqeyeke mesela ez dibêjim sed şiqeyê tê de şeş şiqeyeke ser 200 lître 250 lître dê muhtacî 200 mükabet avê. Me ferz kir ser projeyê 200 mükabet avê xwe xez dikir. Wan 200 mükabet avê ez saetekê de bidin çar saeta de 10 saeta mefruza têrayî ke bo 24 saeta zivrê devetê geçtî. Müşkilet çi müşkilet mezaxtinê avê de yani sistemê şiqa vî sistemê erdî vî sistemê gerekê vî kîrê vî mezaxtinê avê de wextê proje tê te çikin doktor ke eve sat şiqe şiqe hende mirov tê de ez dibêjin dê bide hende hujmê em ser farz kin ser projeyê xwe farz kin ser wêren farz kin ka bo min 400 mükabet avê vî projeyê xeznê çêke ez di wan 400 mükaba îca saetekê de çar saete de 20 saete de ez bitişkin dê bitişikin mefruza wî arîşe nebît. Belê. Mamosta tu dibînî ku xelkê me heta vê gavê fêrî wê çendê nebûye ku bizanît her takekî ka 24 demjimêra de vêtin çend avê bi mezêxî. Dê çawa xelk fêrî vê çendê bîtin. Ev e ser milê dikêt mînîtin. Eke sola xwe dubare keve. Belê. Bêjim dê çawa xelk fêrî wê çendê bît ku bizanîtin her takekî, her şexsekî id 24 demjimêra de mafê çend litrên avê heye bi mezêxîtin. Çawa dê xelk fêrî vê çendê bît. Yani dîv cenabê te dibêjîtin av duristahî têtin. Rastiya ve yekî şarî şêdmen rêveberiya ava doyekê yekî carna keme mîzaniye nedanêne. Wexta mîzaniye ku ji mezaxtina avê navalê de rete tê bi termalekê. Mamosta xelkî bîstanê li bedergehên xwe kirîn. Yani çawa dê çê bît êkî bîstan bedergehê xwe kirî êkê av nebîtin kete tankê an xezin kete ew xezina cenabê te gotî serbanî. Ne yani ez ez me te bîstan kirî tecavüz ez ser me te kirî ser holo çi ser xwe xwe jî kirî ez dibêjim. Mesela dî bu çareseriya vê yekê mefroda mîzaniye bi nedenan û meşruê mîzaniye bi rê ihtimala bişta êdî dest pê ke nezir kê danan jî û ev projeyeke hikûmetê ye ku bêjin eger ev mîzaniye bêdan tu şê bêje welatê te bi heqê te hende hende zetirê sakînkîne an dê ku bêjin te xirama kirin an dê wî parê zêde det an dê te muhasebe kirin. Belê. Mamosta Celal zor zor spas bi cenabê te ku tu peywendiyê gel me bûyî em memnûnê te ne bû her car ku tu mêvaniya me qebîl key. Zor spas. Belê bînên hêja xoştivî hijmareka zora biradera peywendî gel me kir û eva rêvebera jî evên ku me gotî mamosta Ebdulsamed Têlî ku serokê lijna em bêjîn serokê lijna sotemeniyê el encûmenê parêzgeha Duhokê mamosta Kemal rêveberê giştiyê kareba Duhokê mamosta Celal rêveberê avê ku belku vê gavê qeyran eve bin ew bin ku yê pêtivî yanî eve pêtiviyên xelkî ne nekuşinî eve vêtin bo bêne dabînkirin belku vêtin eve her hebin yanî bi hîç şeklekî eve welê nehên ku xelk pêdivî bîtin. Heweyên hêja peywendî bi me kir. Em serbilindînî peywendiyên hewe û hêviya min ew e ez bişêm ez û stafê karî wekû badinan sat bişên herdem xwe bi xizmetkarên hewe bînîn herdem xwe bi dengê hewe bînîn ew ê ku negehîte layenê peywendîdar ku em pirek bîn navbeyna hewe de wekû hawlatî û navbeyna desthilat û hikûmet û heta dîmayê. Hêviya min ew e ev rûke jî em şiyabîn piçek xizmetên hewe bikeyn. Min viya ez pitir digel hewe bim û min divêt ez herdem jî digel hewe bim. Peywendiyên hewe û piştevaniya hewe em her demê digelêk da. Heta hemû hîn û xelekeka diyavî bernameyê. Jêr çavdêriya Xudayê mezin da bin bi xatira we.